Di rêwîtiya dê û baftiyê de demên ku em westiyayî dibin dengê me bê hemdî bilind dibe hene. Lê gelo tiştê ku em di wan kêliyan de ava dikin bi rastî pêwendiyek e yan zexteke ku di cîhana zarokê me de deng vedide. Qîrîn ne naveroka peyamê, tenê tirsê radigihîne. Di wê kêliyê de zarok ne li ser wê difikire ku çi xelet kiriye, lê li ser mezinahiya hêrsa we difikire û ji bo ku xwe biparêze ber bi cîhana xwe ya hundirîn ve vedikişe. Têkilî pireke ku di navbera du dilan de tê avakirin. Qîrîn jî dîwarekî bilind e ku tam di navbera me de tê lêkirin. Vê hefteyê ji bo we pêşniyarek min heye. Di kêliyên ku hûn dixwazin dengê xwe bilind bikin de saniyeyekê bisekinin û ji xwe bipirsin. Gelo ez dikarim niha li şûna lêkirina vî dîwarî pireyekê çawa ava bikim? Gohtana me berşire, li ser malpera me ye. Hûn dikarin nêrînê xwe binivîs, xêz an jî bi peyamekê dengî bi me re per bibin. Ev peyam û dîyem li pêşeta xwe yanê dene.